Hikûmetê Iraqê di weke diyar nerazîbûn nîşan daye. Zêdetir vê mijarê em behs dikin gel berêz Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî payekê rastexwe dê ji Duhokê digel me de be. Berêz Mihemed gelek spas ku hûn digel me de ne. Behsa serweriya Iraqê hatiye kirin ji aliyê daxuyaniya hikûmetê bi xwe ve ku hatiye binpêkirin. Carê em destpêkê bizanîn kî ye serweriya Iraqê binpê dikit. Hikûmet bi xwe ye xetabar e. Yan grûpên çekdarî xetabar in yan jî Amerîkaya wekiriye serweriya Iraqê bê binpêkirin. Hemî demê nawe baş. Kak ji van ya xuya û rûn û aşkira ye ku Mihemed Şiya Sudanî yê di navbeyna du agiran de agirê Amerîka fişarên Amerîka li ser wî wek kesekê wek serokekê hikûmetê yê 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 azad yê dîrş desthilata Îranê meydanê dargolê xwe bibînîtin û di bin fişara Îranê de ye ku Fişarê hêzên çekdarên Îranê û hindek part û layenên siyasî yên nêzîkî Îranê fişarê diêxine ser ku peywendiyê xwe digel Amerîka bibirît. Ev jî yek bûye astengeka mezin di rêka hikûmeta Sûdanî de bo serwerî û êmnahî di Iraqê de û Iraqê xiştiye girjî û aloziyê di mezin. Hevrikiyê di mentiqeya xuya û ron û aşkera bû ku piştî şerê Xeze û Îsraîl Dê hêrişên çekdarî çi bi rokêta bî çi bi firokêt bê firokevan bî dê li ser hêzên Emerîkî û hevpeymanan Rojhilata Navîn zêde bin. Yanî ev ya tiştekê xwe ya weşkira bû ku hevrikiya Îranê ku Îranê diviya bibîte sere divê bibîte serê rimê li deverê bo Çînê û Çînê û Rûsya dîsa Îsraîlê divê bibîte serê rimê li deverê û bo hêzên hevpeyman hevrikiya Îranê û Îsraîlê di deverê de dever hemiya hestiya aloziya û gorankariyê mezin û û berjewendiyê û hevrikiya berjewendiya dewletê mezin ser Rojhilata Navîn ya geştiye gopî dike. Ev jî xelkê Iraqê, miletên deverê yê bacavê çendên den û Ev çû ev ev hevrikiye jî dê berdewam bin. Çunkî Îran Iraqê û deverê Iraqê û deverê hemiyê neşit şerekê rastewxû digel hevpeyman û Amerîka biket ya şerekê bi wekalet diket li hemî deverê bi hêzên çekdar çi li Yemenê em hemî dizanîn li Sûriyê bîtin li Iraqê li Libnanê û ku da fişarekê bêxîte ser Amerîka û Îran wek Amerîka û Îsraîl jî wek êk quwet û êk layen danîtin. Êk selek da tejmirîtin. Ji ber hindê jî dê fişara fişarê xwe zêde dikitin û da berjewendê xwe parî dibe ser hindê jî ra em dîtnawe Berêz Mihemed dîtnawe taybet jî eva tê te kirin û ya şemiyê giringtir bo hikûmetê ew êman ji pê kirî ku binpêkirina serweriya axa Iraqê her yek ji rexê xwe ve binpê dike. Xetayê dikêne kî xeta bare binasê dikêne wekî em duhokê dibêjin. Em dizanîn yanî Iraq Hêzên Şîî li Iraqê piştî 2003 were li ser destê xwe dane ser hemî congên desthilatê û bara pitir û hêz û layanan nêzîkî Îranê ne û fişara Îranê we li ser we hey û Îranê nêzîkî 1200 kîlometre sinorê digel Iraqê hey û ewlewiyeta Iraq ewlewiyeta bo Îranê û stratejiyeta siyasî û eskerî û emnî li deverê. Ji ber hindê Iraq her çi rêkeke bîtin Destîş Iraqê bernadet û fişarê diêxîte ser ku rolê Amerîka û hevpeymanat Iraqê de lawaz ket. Her çende Amerîka diviya li destpêke piştî 2003 sîstemeke demokrasî li Iraqê babateke dirêj e em neşên amajê pê bikeyn ku çêket lê maytêkirinin herêmî û li deverê û dirûstkirina Çekdarên tîroristî li deverê wekî Qaîde û Daiş aramiya deverê têk da û Iraqê xistet kirasekê dî da û şîna Iraq rolê xwe bibînît bibîte bibîte yarîker, yarîkerekê herêmî yê bûye yarîgeheka herêmî li deverê ya berjewendiyê dewleta bi cih tînît, çi ji berjewendiyê dewletê Kendavî bin, çi ya Tirkiya bît, çi ya Îranê bît, çi yê Amerîka bin, her hêz hindek hêz û layen bi ser hindek layena ve ne. Iraqê em şên bêjin heta hedekê mezin seberiya xwe ya ji dezayî biryara siyasî ya ê girtî di Iraqê de nîne dijî berjewendiya hemî kes û layenên Iraqê. Şîna Iraq Girîngiyê bide te navxweyiya Iraqê û kêşêt xwe çareser kir taybet gel Herêma Kurdistanê ya çi ya rolê xwe dîtî di navbera danûstandinan navbeyna Îran û û Siûdiye de ya rolê xwe biçe yê dîtî heta hedekî di navbeyna nêzîkbûna Tirkiye û Misrê ya ya rolê xwe heta hedekî ya dîtî bes neşê rolê xwe bibînî te çareserkirina kêşa navbera herêmê û herêmê û hikûmeta merkezî de ev jî ev jî Cihê ser Surmanê ye, yanî şîna Iraq girîngiyê bide te kêşên xwe yên navxweyî, dahatê xwe yên navxweyî, kêşên xwe yên navxweyî çareser kir digel Herêma Kurdistanê, digel hemû hêzên Iraqî. Cudahiya di nêvbera Iraqê û Kurdistanê de yanî renge barê hikûmeta Herêma Kurdistanê girantir jî be. Çunkî herêm bi axa xwe ve li beramberî wan hevkêşeyên te behs kirîn zêdetir êdî renge bikeve ber metirsiyan, taybetî jî metirsiyên grûpên çekdarî ku ew êrişin têne kirin dawî car yanê li Hewlêrê jî êriş hatine kirin piştî hingê Amerîkayê bersiv da. Lê heta çi rade Herêma Kurdistanê li beramberî van hevkêşeyan û bi taybetî jî weke berawirdîkirin gel gel Iraqê balansa hêzê parastiye û çawa jî zêdetir parêzit ku nekefte ber vî agirê mezin di nêvbera hêzên zilhêz de bi taybetî jî Amerîkayê di nava navçeyê de. Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê her berdewam ya viyay balansa hêzê li devera ragirît û nebîte teref dijî çi terefên dî şinayenê dî hemî gava ya viyay bibîte bibîte fakterê aramiyê û êgirtinê li deverê û bo geşekirina aborî û siyasî û emnî lê mixabin yanî Herêma Kurdistanê jî ya dibîte qurbaniya Hevrikiya dewletên zilhêz li deverê û hevrikiya navbera mîlîşyat û hikûmetê de. Ev e jî bû em Berêz Mesrûr Barzanî bi hemî pişt ewî dê tuşiyanê dixwe bi zavê diketin wefda virê diket cenabê bi xwe yê çûye Bexda danûstandina diya li hikûmeta Iraqê biket deverê aram bikin lê mixabin hindek hêzên ji rê derkeftî di deverê de ev ê mîlîşyat, ev ê desthilata Iraqê, hikûmeta Iraqê li ser ne, yê dibûne sedem ku Iraq êmnahiyê û rehetiyê bi xwe ve nebînîtin û dever bikevî di aloziyeke mezin de. Xaleka dî ya geleka muhîm ku Îran birîndar kirî berî dî ku li hêrişeka Îsraîlî de Rida Mûsewî ku şîretkarekê mezin ê Îranê ye yê Supayê Pasdarên Îranê û berpirsê hemahengiya di navbeyna Supayê Îranê û yê Sûriyê de yê hatiye kuştin. Ev e jî hate hejmartin ji destê rastê yê Qasim Sileymanî ku ez jî bijîn cêgirê Qasim Sileymanî piştî hatiye kuştin. Li wê rê ev e jî ew yanî dirbeka ku jey bû bo Îranê ji ber hindê Nicaba al Iraq û gelek êdî ku hêrişê dikirîn ku tola wî veken ew bû ev hêrişa Şiwêdî û dîsan Ev hêrişa kiriye ser bingehekê Emrîkî li nêzîkî Firokexana Hewlêrê wek rengvedan bo vê hêrişê. Emrîka û Serokê Bergiriya Emrîkî Lloyd Austin ku bi tundî ev hêrişe şermezar kir û bersiva wê da bi sê hêrişên diyet mezin li ser devera Hile li Babil herwesa Belê kirin. Em behsa grûpên çekdarî bikîn pêşeroja Iraqê ya nizîk de û bi taybetî jî yanê sala dahatî de em behs bikîn. Iraq êdî bi temamî dê kefte jêr bandora grûpên çekdarî yan jî dê hewleke cidî bête dan hêzên hevpeymanan Amerîka digel çi Sûdanî be çi hikûmeta dahatî ya Iraqê be êdî çareseriyek bo van grûpa bête danan. Di beyana Encûmena Asayîşa Neteweyî ya Emrîkî de ya diyar bû ya tund jî bû ser vê hêrişa çekdarên Şîî bû ser bingehê Emrîkî li nêzîkî Firokexaneyê ya tund bû gotî ewlewiyeta Emrîka parastina Emrîka û berjewendiyê wê ye li deverê û hêzê wê ye li deverê yanî bi çi rêka qebîl naketin berjewendiyê wê li deverê bihêne têkdanê yanî ev e jî nameka veşartî ye ya rastewxwe ye bo Îranê ku Her destdirêjiyeka ji nûk heye ve Îran pêhengavekê pavêjîtin dê dirbê di kujek lê det û em zanîn Îran jî ya di xalê lawaziyê de nûk het jî ji wan xalê lawaziyek em hindeka behs bikeyn Îran ya di fişareka aboriya nexwe ya navxwe de dijît helwestana aborî geleka zêde bûy piştî rêkeftina etomî eval 2016 navbeyna Amerîka xwe jê vekêşay dîsa hevalê êkê li deverê hapeymaniya Ya Îranê bêt ku çekdarî hêre bike em zanîn bes Sûriya ye rast peywendiya digel Rûsya û ew dî hey bes çi ev çi rêkeftinê stratejiyet leşkerî digel wan nînin. Dîsa Îran sinorê wê ya aram nîne meselen li devera Azerbaycan li rexê Efxanistanê sinorê wê aram nînin. Ji ber vî hedî Îranê rasta xwe naşte navê de ya çi dikete bi rêka van çekdara bi rêka van Derkeftinê divêtin fişara ser Iraqê zêde ketin û li ser Amerîka û ser manteqê hevî. Birêz Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî ji Duhokê gel me de bûn. Gelek spas bo we.